Nahiya Şêladizê ku nêzîkî 90 kîlometra ji senterê parêzgeha Dihukê dûr e. Çendîn fermangeh û hûbên girêdayî jiyana rojane ya xelkî lê nîne. Hawlatî jî dibêjin, Her dema ku pêdivî bi hin fermangeha bûn wekû regezname û barî şaristanî û fermangeha avê yan hûba çandinê, debît biçîne nahiyeka dî yan Amêdiyê û hinde cara jî pêdivî Dihukê dibîn. 40,000 nifûs ya ya nahiya Şêrazê de dê mihtacî xelk mihtacî nifûsê bît yan jî fermangeheka bi nimûneya avê bît. Dê li virê xelk çît bû Amêdiyê yan dê çine cihê dîtir bû çareseriya yan jî bû birêvebirina vî wî karê wan hey. Em hez keniye cihên me û şûlên me mesilheta me li vêrê biqetin. Çi şûlên me li vêrê naqetin. Û dihukê jî bû me gelek dûr e, şûlên me gelek poş dikevin, şûlên me gelek ven mînin. Em hez kenî enî şûlekî wisa hebîtin, cihekî wisa hebît ku şûlên me li vêrê biqetin. Rêveberê Nahiya Şêladizê jî derbareyî nebûna wan fermangeha wiha dibêje. Me tu wextî de daxwaz kiribû ku çendîn fermangehê giring bêne damezrandin li Nahiya Şêladizê. Ji wana fermangeha avê û her wisa hobeka çandinê. Dîsa me daxwaz kiribû ku xelkek seredana qesta derekê ku her wisa nifûs û heke hat û di ayîndeyê de dadgeh jî bête vekirin gelek pê baş bû. Bes ku ji ber vê kadanê nû ke Herêma Kurdistanê bi giştî û devera me bi taybetî tê dadborîtin heta vê gavê di îmkan û şiyandanî ne ew fermangeh û ew hobe bêne vekirin. Nahiya Şîradizê li sala 2013 bi fermî bûye nahiya û êkê ji mezintirîn nahiyên qeza Amêdiyê ku rûniştvanên wê nêzîkî 40,000 kesan e. Hewlatiyên wê jî dibêjin, Zêdebarî ku piraniya dahatê jiyana me li ser gişt û kalî ye. Lê tanuke hûba çandinê lê nîne ji bilî hin fermangehên diyên ku piraniya caran xelk pêdivî dibîtê. Nîhat Ûremarî NRT, Nahiya Şîradizê.